701 haftadır kayıplarımızın akıbeti açıklanmadığı için Rönüştün adayken Şemiye pişti ders salan carekdin hat kadar hakirin. İru yeke ilone roja aştıya cihaneye. Dayken Şemiye ve ki her hafta fastin lıkada Galatasaray'a çalakya rönüştüne pek binin. Hizmen vandahiyan liber deriye kumalaya mafen mirovan ya İstanbul'e kombun. Xwastim ku hefteya 701 de ji li qada Galatasaray bin. Li hemûrên derdikev qada Galatasaray, ji aliyê pulîsan ve hate girtin û neheştin girse bimeşe. Dîmenên hûn niha temaşe dikin, ji qada Galatasaray'e ku her hefte dayîkên Şemiyê û xizmên wendahiyan pirsa wendahiyên xwe dikin. Bi taybetî li ser vê mijara hikûmetê ser hev daxuyanî dan û ev çalakî qedexe kirin. Dayîkên Şemiyê xwestin ji îhadê heta qada Galatasaray'ê bimeşin, lê pulîsan destûr nedan. Piştî vê yekê, dayîkên Şemiyê û xizmên wendahiyan li kolana parmak kapiya girêdayî Taksimê rûniştin. Li vir gotin ji ber ku kesên sûçdar tê zanîn û nayên cezakirin em li qada Galatasaray ne. Dayîka aşitiyê bediyekê ku ji tev li vê çalakiyê bû piştgirî da dayîkên Şemiyê. Yani ji aşitiyê ditirsin. Aşitî tişkî xweş e, aşitî tişkî baş e, îro roja aşitiyê ye. Îro roja dinyayê aşitî, li cîhanê aşitî, li her derî aşitî. Çima Tayyip Erdoğan û çetê xwe li van dayîka, li van eyla. Hem zarokê wan wenda kirin, hem vê îşkencê wan dikin. Vê germa hanê, vê zulmê qey, vê zulmê heya kengê were. Ew ê kengî aşitî were. Li ber Galata ne önemli Galata ye. Galata wira Galata, li her derî ji dayîka meydanê, li her derî dayîka eyleme, dayî li her derî destiyê zarokê xwe digerin. Dayîkê li her derî li pê aşitiyê bin, dayîkê li her derî pê destiyê zarokê xwe mezelê zarokê xwe dixetin. Dîsa hem parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan û Partiya Gel a Kumarî ji piştgirîdan vê çalakiyê. İstanbul'un göbeğinde Kada Galatasaray dedile sembole ye ku jibo legerina mafu tekoşin azadiye kadek edi buye sembolik. Naha jihele hezen evlikariye ve hatiye girtin. Xostina jinan udayken şemiye ku duxestin biçin Kada Galatasaray'e hat kadek ekirin. Te iddia kırın ku dayika ev çalakiya runiştini istismar kırine. Ez duxazım careki din dubare bikim. Dayika hefsedu yek hefteye çi kırine ku ev çalakiya hatiye istismar kırın. Çepik tüne, duruşum tüne u da cihane da yek ji çalakiyen heri bedenge. Dünyanın en sessiz eylemlerinden bir tanesi. Her vaha dayıken Şemiye, dıkazınlı gel seri kumare Türkiye Recep Tayyip Erdoğan evditin eke pek binin. Lihatan ha tübersiv ne hatiye dayın. Men Botani, Denge Amerika, İstanbul.